Niha di nava demsaleke zer de tib tenê di hundirê xeyalên qelebalix de dimeşe emrê min. Dema çavên min li ser çemên xerîbiyan li bejna te digere. Careke din dibim mînmînîkeke wêrek vedatînim ser kolanên şopa te. Bi hêviya carek dîtina te guh nadim to av heywanan û dibim awaza çemê muradê başê bêtirs dibêjim ji te hez dikim. Wekî egîdek ku doza xwe hez bike, wekî karxezalek ku dayîka xwe hez bike û wekî xecê ku siyabendê xwe hez bike, awisa ji te hez dikim, ji te hez dikim.